Roja Cîhanî ya Penabera pîroz dikin. Em li vê dekê karê me em hatine ser wecihê zaroka risma çê dikin ji ber kêfxweş bibin. Em hatine îro wek neşatekî çêkin ser wecihê zaroka bi resmînin ji ber kêfa zaroka bi wê resmê gelkî hat û kêfxweşî bûn. Em Îdiya Penabera pîroz dikin. Û marada maradekê karê destî ye ew jî kesên kêmendam li ser kar kirin. Careke jî vê rojê li hemî penaberê cîhanê pîroz dikin. Em ji xêrhatina qenata we dikin îro li vê derê me hazir in û em wekî merkeza geşbûn em îro li vê derê hazir in em çalakiyê destê xwe jî em pêş we dikin. Ev şixulê destî ye tavê merkeza me ye û ez vê roja hanikê tevî penabera pîroz dikim bes rojek zehmet e bes em ê pîroziya wê bikin înşaellah sala bê û van çaxa em cihê xwe bin. Ez spasiya va kesê ku dema me kirî û alîkariya me kirî û em muşareka weke vê rojê bikin ya meadê Yom Lace li alemê bû û serkeftin bû. Piştî hingî me ji wan re ew şixulê wan me aniye me'redê vê roja cîhaniyê ya penabera da em hêvî dikin serkeftin bi hemû bê û bi dilekî xweş em hemû vegene welatê xwe û em vî karê xwe li wê derê jî biqedimînin û Em spasiyên cihatê vir jî dikin, em hêvî dikin munezemat û cihatê muxtes alîkariya me bikin, de'mê bidin me û rojekê em karîbin vekin welatê xwe.